Kelîme anî ziman. Ketime çerxa vê cîhanê, min lî çerxe gengemar da min hilda ez jê dûr bim ketmek nav qeyd û mifta. Wey dengê te li dinyayê be, wey tu li ser çavê min re hewara ne sîvka ji berê da bo xeberan. Îro jî zarê apê Xalis Beg ez zanim dibî dama milî da bo xeberan. Kuro nerebe, were biyê ji pişîne, were were nekir, nerebe. Rebe. Hurmeta me ji însanê xwenas, xudanas re heye. De ka îja carek din jî ser viya bigere, a 414, 414, 46, 40. Nebe carekî bikişîne, vê telefonê bikişîne, sibê bikişîne, awa bikişîne. Bê, ser zimana, mamosta min navê te ji bîr wek. Navê Medenî. Medenî, Medenî, Medenî ser zimana. Silavê xwe ji te re, ji her kurdê re. Kuro şimanê serê çiya jî ji me muşereftir e. Ê ku bê ez kurd im. Ez kurdistanî me. Gamanê me jî muşeref in, nigê wan taca serê me ye. Herçî zimanê hene tevî wana pîroz in. Ha ê reşik ê esmer, ha ê zer û ê boz in. Lê eger te dî mirovek kiribû terka ziman. Yanî nîne fedîleta zimanek li ser ezmanê dinê wiha gotiye Xwedayê mezin, Seydayê we muderisê kurd, Giyaseddînê Dunbiliyê Mûşî, ayetê Quran dide xwendinê, We esteîzû bîllah, Bismillahirrahmanirrahîm, We cealnakum şuûben we qebaîle litearefû. Ez mana ayetê niha dihêlim. Ê ku erebî dizanin ew dizanin ku Xweda dibê min we qewm qewm, milet milet nas kin we hev nas kin. Lê eger te dî mirovek. Kiribû terka ziman. Peyv û axaftinê xwe dikir bi ezmanê hinan. Ger zimanê zikmakî ew mirov înkar bike, di dinyayê ji tu tiştek wî bawer neke. Ew mirov şîrheram e, medenî, bêbext û bêîtibar, wek çarpêkî mitriban yê bêcil û bêhevsar. Mixabin di nav me kurda gelek hene, carek ruhê wan a koletî û bende ne. Hê jî xwe nas nekirine, li pey ker û kûçik hêstir û deve ne. Hûn Kûçik zanin MHP ye, deve jî ez nabêjim çunke em nikarim bêjin zerar ji min û we re tê. Li pey kera jî pir hene lê di nav me de hinek hene ruhê wana bilind in. Xwe nafiroşin bi erzanî. Hecî Celal ew tacên serê me ne. Wek Şêx Seîdê Pîran, wek Seydayê Bediuzzeman, wek telebê wan Mela Sedredîn û Mela Mihemed Sadiq û Ebdurehman Durre û Mela Mihemedê Xalto û Seydayê min Mela Îbrahîmê Exdad e. Evana carekî text di qelbê miletê me de vedane. Îja ê birayê te bîne Ebdalê Zeynî ke dikarim saeta dirêj kim. Wele saeta te xwe seyda binê tişta ku te anî ziman tişta ku meriv jê poşman nebe gereke meriv ne bike. Yanê tişta ku meriv jê poşman be gere meriv neke. Her tiştê ku meriv kir gere bi qîmet be, bi rûmet be, her kes Bêje mala wî ava faydê bide însan. Hey tu çavê min bî û ajvan derba werê. Yaw ka lê bigere ka telefona ew kê nagere jî. Ya kî ya Sidîq. Sidîq Sidîq. Dixebite Sidîq jî gune ye ew jî rizqê wî ji wir derdê. Ez perê kontorê wî didimê 5 deqe kilama dengbêjî ka tu nikarî lê bigerî. Ka veke bextê te be. He? Bikişîne avana sîl neke. Weylo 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 ax weylo weyla nemayê nemînim yeman lêxin lêxin babê babê min o lêxin lêxin kekê kekê min o lêxin şebeqa berê sibê ra li qor li diya qerekilîsêxin esker zarê feqîr û fuqara ne dawa xwe ji esker neynin serê yuzbaşî û cendirma bigirin cerce lêxin ji bo şûrê van zabita di xeta şewtî da li çerxêxin Defê dawetê mûsikê jê bistînin ji enyatê re li boriyê xin, bilind kin li ber qol qol ordiya Qerekilîsê li erdê xin. Nedan be gazî dikir Fezî Çakmak û Misto Kemal Nezan e. Bira werin rûnê li serê têla li têl xiraban e. Jê re bixwînim sûretê têla jê var da bêjim yekek medhê mêran e ji me hene Seyîdxan û Elîcan e. Hicûmê wan ser piştê hespan e gulê wan tê meriv eynî ji xeyban e. Hewariya wan tê meriv dibê qey ji meleyketê rûasîman e şerê wan. Ne mînanê şerê Yezîd û Merwan e, mînanê şerê dewra berê qehreman û dêwan e. Hera werin rûnê serê têlan û qirû biya bigire. Hera werin rûnê li serê têlan û têl xiraban e. Ji we ra bixwînim suretê têlan jê bar da bêjim yeke medhê mêran e. Axin weylo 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 weyla nemayê nemînim yemayê ne. Îro ji bosta Kermî û Seyîda du duman e, ê Tevfîq û Seyîdxan e. Evana ji ordiyê mêran e, canê xwe di ber dîn û mileta Xuda dane. Apê Elî Celal canê xwe di ber dîn û mileta Xuda dane. Elî û Hido du biran e, Eliyê Xudanê donzdeh binban e. Eliyê Feqîsilê ji diya xwe da bûye nebûye karê wî nîşan e, xelqê Semeşê bû. Karê wî nîşan e, gava li meydanê disekine ji Misto Kemal dikuje pêş jî can e. Îro li meydanê Engirê gomê neda heyfa kuştiyê çiyayê Mûşê kekê Şêrê bi gulî kekê Abdulhemîd bavê Mihemed Reşîd û Silêman ka bavê Silêman e weylo weylo weyla nemayê nemînim yemayînim Dîdarê Malikir besê têlo marûmê bi qazgolê diketim Mîna şeveqê li me lê da şerekê li me çêbîye di korta milazgirê di Mele Mistefê da esker nemaye di wilayetê Romê da temamê jiyana serberxê mala û sibê Seyd û tornê Hecî Axa saet du di nîvê şevê da dengê tekbîr û selewatê mala Bişarê Seydo tê di Mele Mistefê di herbê da qol urdê digo wellehî şervanê kurdî em westiyan werin em barişkine efiya we derxin ji dergehê Stenbolê da heyran digo şûnda here efiya tejmer lazim nîne lawo me şerê ewil diranê te kişandî Di çiyayê Xelat û Sîpanê de şerê ortê textê Qereyaziyê di cepê de şerê paşî nîro me xweşkirî di korta Milazgirê Mele Mistefê de eskerê bavê Sulhedîn Sîpê siwarê Nazikê Nezenîne ku xar be serqa Şazîn de gava hicûmê te dike yek çeper û qereqolê te ji holê hiltîne çi bikim Bala xwe dim alaya bavê Sulhedîn, Aleykumeselam, alaya bavê Sulhedîn kekê Mihemed Reşîd, goranê çavê midahatê reysê wan ku Elîcan e di nav de nîne li çiyayê Xivya nenda mala Musa Beg Elîcan şehîd kirin. Kula Xwedê bi kul ve bikeve mala cehş û qurûcî û casûs û muxbir û xwefiroşê me Kurda ku kurmê darê ji darê de neva dar pûşinet bû îro jî li sefê Teyb û qeyb û çeyb û teyb û xwefiroşan Weylo weylo weyla nemayê nemînim yemayê ne Eva kilam bavê min bi rast xwe daye çêkirinê bavê min Mela Mihemed Emînê Dilbirîn bavê min 13 sal ji Şêx Elîrizayê Şêx Seîd meztir bû leqeba Dilbirîn bavê min da medresa me yê Gopala da Reso heta Şarmûniyê cem bavê min dixwîne te dê ez YouTubeê de dibêjim kurê wî Ebdkerîm jî ketiye wî bavê min dibê Reso Gunê melatiya terstûyê min. Tu mewlûdê bi qaydê kilama dixwînî. Biterkîne bibe dengbêj derdê miletê me mîne ziman. Şakir xalê min e. Kurê Bedîhê Mehî ku ji Agriyê de tênê li ser eşîra Cemaldîna de xalanê diya min ji mala Şêx Eşûn ez û Mihedemînê Şêx Taha xarcê Cibran e. Ha Îja di babê de min got hereka Bilkîsê me çêkir Mele Selîmê Dumilî pismamê kalkê min e. Navê kalkê min jî Mele Selîm e, navê min jî Mele Selîm e. Îja were wiyalî, were wê derê.